Ji Qamişlo diçin bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê niha jî Dara Ebdo nûçegihanê me bi awayekî zindî tevlî me dibe. Dara dema te baş û cejna te pîroz be. Em ê bizanibin cejna qurbanê li bajarê Qamiş li bajarê Hesekê çawa birêve diçe, xelk çawa pêşwaziya cejna qurbanê di yekem û duwem roja cejna qurbanê dikin. Kerem bike. Cejna te jî pîroz be lava û cejna hemû miletê pîroz dikim taybet şerifan û ê sereke pêşmergê me yê Rojava ku sengerê şer de heye. Li bajarê Hesekê wek hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê cejna xwe pêk anî. Yanî destpêkê de hîna ew adat û teqalîdê ê kurdî hîna li bajarê Hesekê peyda dibin li malna dî. Yanî êvara wê berî wê birokê du roja wek kulîça çêdikin. Ev wek vê şêraniyekê taybet bi cejnê yê. Berî wê derkevin meselen cil û berga ji xwe dikirin ji bo cejnê. Sibaha em ê bêjin saet çarê sibê wek hemû bajaran xelkê bajar derdikevin ser goristana dirin ser miriyê xwe şekir bi xwe dibin dirin wek gotî Fatihakê Quranê Yasînekê ser van miriya dixwînin. Piştî wê vedigerên malê xwe, vedigerên malê xwe îca dirin serdana hev. Îca em dixwazin bêjin yanî cejn bêhtirîn xuyakirina wê digera zaroka ku li nav mala digerin ew rengekî xweş ku li bajarê Hesekê hîna peyda ye ku li derya dixin şekir didin wan xwekiraniya wan evaya li bajarê Hesekê hîna peyda ye. Wekî din em bêjin roja eydê ew eyd cejna qurbaniyê ye yekî ku li ser miriyê xwe mîhekê bikirin berxekî bikirin evana jî dikin xêr nav milet evaya hîna peydayî li bajarê Hesekê. Kesê ku ji derve tên ji bajar nî dûr ji dewletî dûr tên taybet ji bo cejna xwe li bajarê Hesekê bikin yanî tên nav mirêxwe li wê xwe ji Kurdistanê tên ji Elmanya ji Ewropa tên hazir dibin li vê cejna hanê li bajarê Hesekê yanî ew roja ey cejnê roja cejnê rojek xweş û pîroz e yanî mehebet çê dibe û gera xelkê çê dibe. Lê ev cejn ne rojekê tenê ye, yanî sê roja û çar roja berdewam dike, xelk diçin ba hev. Baş e, hestê xelkê çi ye di vê cejna qurbanê de, çi dibêjin, hêviyên wan, omîdên wan? Niha Sebrî Fexrî nûçegihanê me ji bajarê Qamişlo got, heta radeyek baş gefxwarinên Tirkiyê derbarî encamdana êrîşeke Leşkerî li ser Rojhilatê Çemê Feratê bandorek nerînî li ser xelkê û li ser cejna qurbanê dirust kiriye. Li bajarê Qamişlo ev yek çawa tê xwendin, xelk çi dibêjin, heta çi radeyekê metirsî di nava xelkê de peyda bûye û bandor li hestê xelkê û li cejna qurbanê kiriye? Lava wek tu dizane yanî miletê me yê Kurd bi taybet metirsîna wan heye yanî paşeroja wan ne diyar e wek Sebrî hevalê me Sebrî diyar kir yanî ew jî dixwazin nas bikin bê gelek carna wextê me cejna wan kir wan giriyan dibêjin em dixwazin şirove bibe yanî mesîrê me çi ye Dibihîzin ser ragihandinê û Tirkiye û Amerîka giyanê wek dibêje peymanek hevbeş. Lê ev peyman çi yanî muhlexesê wê çi ye ser çi avayê kes nizane. Ew jî ev metirsîna wan yanî wek dibêj Yanî Efrîn li pêşiya çavê wan e. Helbet ev metirsîna hanê yanî piçkî ew kêfa cejnê nav wan de kêm dikir. Milet bi giştî aramiyê dixwazin. Ne miletê Kurd tenê yanî heta miletê ê pêkhatiyên ji Ereba û Xiristiyana li vir bajarê Hesekê ew jî li ser vê vê mesela a em bêjin Tehdîdatê Tirkiyê ya di bên wê ava derbasî derbaskirinek leşkerî çêbibe. Bi rastî ev metirsîna hanê hîna xuya ye di nav milet. Yanî dixwazin. Yanî tiştêk aniha dixwazin, dixwazin bêhtirîn ji siyasiya, ji muhelîlên siyasî ku dawiya wê çi ye? Yanî ev Tirkiye ev wê derbas be, derbas nabe. Em hêvî dikin ku dilrehetiyeke di nava miletê me de, miletê Rojavayê Kurdistanê peyda bibe û ev metirsî were jinavbirin û ti metirsî di nava xelkê de peyda nebe. Belê gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ti li gel me bû gelek spas.